Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa şiklê pêxember eleyhî selatû weselam dikin. Em wesfê Pêxember eleyhî selatû weselam ew xilqeta ku Xwedê Teala ew pê çêkiriye em tênine ziman. Ji ber ku evna girêdayî ye bi wê bingeha ku xelekin berî niha me anîne ziman, ji bo xatirê ku tu şexsiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam tu nas bikî. Û heta ku dikaribê ferq û cudayiyê bixê nabeyna wê xewna ku tu dibînê ku Pêxember eleyhi selatû weselam yan jî şeytan e ku temsîl bûwe bi şiklê Pêxember eleyhi selatû weselam. Û demê ku em behsa şiklê Pêxember eleyhi selatû weselam dikin, sîfatê wî na, şiklê wî derve, xarîcî bi çi rengî bû? Di xwendina me yî musulmantî de, di theqafeta me yî îslamî de pirtûkne taybet hene behsa wan taybetiyên Pêxember eleyhi selatû weselam dikin. Ji wa re tê gotin Eş-Şemaîl el-Muhemmediye bi hemze Eş-Şemaîl yan jî Eş-Şemayîl bi yaê ku tê gotin Eş-Şemaîl el-Muhemmediye yan jî Eş-Şemayîl el-Muhemmediye. Û demê ku em behsa Eş-Şemaîl en-Nebewîye dikin, evna cuda ye ji sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam. Yanî şemaîlên Pêxember cuda ne ji sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam. Em di sîreta Pêxember de eleyhî selatû weselam em wan îşareta dixwênin, ew îşaretê pêxemberatiya wî ne berî ku bibe pêxember. Em wîladeta wîna dixwênin. Em jiyana wîna berî ku bibe pêxember. Çilo bû pêxember. Jiyana wîna di Mekkehê de, penaberiya wî bo Medîna Munewwer, jiyana wî li Medîna Munewwer, şerên ku ketiyê de heta roja wefata wî silavê Xwedê li ser. Ha evna tê xwendin di sîreta pêxember de eleyhî selatû weselam. Lê demê ku em dibêjin Eş-Şemaîl en-Nebewîye yan jî Eş-Şemaîl el-Muhemmedîye em ne behsa sîreta Pêxember eleyhî selatû weselam dikin. Eş-Şemaîl taybet e ku behsa Pêxember eleyhî selatû weselam bikê qelben we qaliben. Yanî behsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji derve û ji hindir û şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji derve û şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji hindir û ve. Eş-Şemaîl el-Muhemmedîye tê di wir de bixwênê şiklê wecihê Pêxember eleyhî selatû weselam çawa bû. Şiklê laşê Pêxember eleyhî selatû weselam çawa bû? Rengê axiftina wî, rengê kenî wî, rengê xwarina wî, vexwarina wî, meşa wî, rûniştina wî, şikl û mezherê Pêxember eleyhî selatû weselam ê ji derve tê bixwênê. Ev canibek e ku tê di hindir wê şemaîlê Muhemmedî de tibixwênê. Qismekî dî got şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji hêndirû ve bixwênê, yanî exlaqên Pêxember eleyhî selatû weselam, sidqa Pêxember eleyhî selatû weselam, sînga Pêxember yî fire eleyhî selatû weselam, kerema Pêxember, berxwedana Pêxember, mêrantiya wî ne, ev ne hemê cewanibê exlaqên Pêxember eleyhî selatû weselam in. Demek wextê ku em dibêjin Eş-Şemaîl el-Muhemmedîye fe em behsa di mesela dikin. Mesela ewil em behsa şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji derve dikim û em behsa şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji hindirû ve dikin. Û gelek ulemaên musulmane, gelek eimme nîvisandin pirtûk di van şemaîlên Pêxember de eleyhî selatû weselam. Lê ê ku herî wilo balkêş nîvisand di şemaîlê Pêxember de eleyhî selatû weselam Îmamê Tirmîzî. Îmamê Tirmîzî. Ew jî yek ji wan îmamê ilmê hedîth e. Yanî win dibê ku win navê Buxarî Muslim wilo bêhtir li bîra we ye, bêhtir lefza Buxarî Muslim tê gotin, tê rîwayetkirin, tê ser ziman. Fewe ejber kiriye lê ulemaên ku hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam kom kirine ne hema Buxarî Muslim in. Gelek ulemaên dî hene. Îmamê Malik yek ji wan ulema ye, Ehmed kurê Hembel yek ji wa ye, Darequtnî yek ji wa ye, Hakim yek ji wa ye, Nesaî yek ji wa ye. Îmamê Tirmîzî ew jî yek ji wan ulemaên mezin e ku ew jî yek ji wan kesê ku mutexesis bû di komkirina hedîfên Pêxember de eleyhîsselatu weselam. Pirtûkeke wî jî heye navê wê ne Eş-Şemaîl el-Muhemmedîye, navê pirtûkê bi vî rengî ye, Eş-Şemaîl el-Muhemmedîye, ku di wir de ehadîs û rîwayetên ku behsa şiklê Pêxember eleyhîsselatu weselam ji derve dike û behsa şiklê Pêxember eleyhîsselatu weselam ji hindirû ve dike. Ya ku giring e, ya ku ji mirovê musulman re lazim e, ya ku mirovê musulman gerek îqtîdaê pê bike, ha ew şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ê ji hindirû ve ye. Yanî roja qiyametê Xwedê Teala wê muhaseba te bike çima te îqtîda bi Pêxember re eleyhî selatû weselam nekiriye di şiklê wî di hindirû de. Ema şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji te nayê xwestin roja qiyametê muhaseba te nayê kirin ji ber ku tiştekî ne di destê te de ye. Yanî nimûne wextê ku hûn pirtûkê Şemaîlê Muhemmedî vekin behsa şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam dikin dibê kane reb'eten minel qewm reb'eten minel qewm yanî mirovekî mutewessit bû di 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 şiklê laşê xwe de ne ew dirêjiya wilo beloq li ber çava û ne ew kurtbûna fehş. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam qama wî ne qamekî yanî mutewessit bû. Lê evna nakevê bin wî canibê teklîfê de ku ji mirovê misilman bê xwestin û evna ne ya ku yek pesnê te jî pê bide yanî ez ji te re nabêjim mala te ava cezakallahu xeyran tu dirêjî. Yan jî cezakallahu xeyran çavê te firene, cezakallahu xeyran tu spî tu esmer î. Evna nakevê bin cihê teklîfê de ji ber ku evna ne bi destê te ye ya ku dikevê bin teklîfê de ya ku roja qiyametê ku muhaseba te bê kirin li ser ew şiklê pêxember eleyhî selatu weselam ya daxîlî ya hindir û ew exlaqên pêxember eleyhî selatu weselam Ya got pêxember ji xwe re bikê qudwe, tu ji xwe re bikê nimûne got bidê dûv. Ji ber wê yekê ew tişt têne pesindan. Yanî ez ê pesnê te bidim, ez ê ji te re bêjim cezakallahu xeyran tu mirovekî kerîmî merd î. Cezakallahu xeyran tu mirovekî mêr î. Lê ez nabêjime te cezakallahu xeyran tu reb'a minel qewmî, tu mirovekî ne dirêj î yan tu ne kin î. Fe ev canibê hanay gotê xwestin Yanî goti îltîzamê bikê. Lê di vir de çima ulemaê me madam ev canibê hana şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam evê ji derve ew xilqeta ku Xwedê Teala Pêxemberê xwe Muhammed eleyhî selatû weselam bi wî rengî çêkiriye ne di wacîbatê mukellefîna de ye, ji mirovê musulman jî nayê xwestin û ne di îmkana wî de ye ku xwe bixê wî şiklî de. Madem bi vî rengî ye çima em dixwînin? Yanî çima pirtûk pê hatine çêkirin? Çima îro em tênine ziman? Madem tiştekî ku ne di bin teklîfê de ye ji me nayê xwestin ku em weke wê bikin. Ev ne dost û heval û xwişk û birayên hêja, ulemaê me cewaba wê didin li ser sê tişte. Yanî çima em şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji derve dixwênin? Ez şiklê laşê Pêxember, serê Pêxember, wecihê Pêxember, pora Pêxember eleyhî selatû weselam, çavê wî, devê wî na, ez çima van tişta dixwênim? Yanî sebebê wêna çi ye? Dibe ê ewil ji ber ku şiklê ji derve, xweşikbûna ew şiklê ji derve ji Pêxember eleyhî selatû weselam delîlek bû, îsbatek bû li ser xweşikbûna Pêxember eleyhî selatû weselam ji hindirû ve. Fe kesî Pêxember eleyhî selatû weselam nedît di şiklî wî xaricî de, îlle go nas kir go ev Pêxemberê Xwedê Teala ye bi rastî, ne bi derew e. Ji ber ku ew şiklê ku Pêxember eleyhî selatû weselam Xwedê Teala wê ciwaniya ku ew çêkiribû, dibû weke nîşanekê, dibû weke delîlekî ku dikete dila de ku ha evna Pêxemberê Xwedê Teala ye. Ehlê Mekkehê, muşrikê ku li Medîna Munewwer bûn, li ser xelkê teşwîş dikirin. Xelk gêj dikirin. Ji bo xatirê ku wextê ku herne civata Pêxember eleyhî selatû weselam dilê dagirtî herne civata Pêxember. Ji pê xelkê re digotin digo lê guhdar nekin. Ku hûn çûne civata wî ne berê xwe jê biguherin. Ku hûn çûne civata wî ne destê xwe bixine guhê xwe de ji bo xatirê ku hûn axiftinî wî ne gotinî wî ne hîs nekin. Ev hemê ji bo xatirê ku mirov eger çû civata Pêxember eleyhî selatû weselam dilê wî na dagirtî bê, nerînek berî wê nerîneke musbeq di mêjiyê wî de hebê ku ku berê xwe ji gotina Pêxember eleyhî selatû weselam xwe bidê alî. Ji ber vê yekê yanî sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam heye bi navê xwe Ebdullah îbnû Selam. Yek ji wan sehabiyên ku bi xwe eslê xwe cihû bû, yek ji wan ulemayê cihûwa bû jî di Medîna Munewwer de. Dibêje çîroka xwe behs dike. Dibê wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam bû penaber ji Mekka Mukerrem hate Medîna Munewwer, xelk çûne civata Pêxember, xelk çûn silav lê kirin, xelk çû pê re da û stand sual jê kirin. Dibê ez jî weke xelkê çûme camiyê yan jî çûme civatê ku ez vî kesî bibînim. Evê ku Îdîaê dike dibê ez pêxemberê Xwedê me, ev kes kî ye? Dibê ez nû derbas bûm, min çav wecihê wî kir, got min fêm kir evna ne wecihê mirovekî derewîn e. Dibêje wextê ku ez derbas bûme, dibê ereftu enne wechhehu leyse biwechhi kezzab. Ew yanî heybeta ku Xwedê Teala dabû wê de, ew nûra ku Xwedê Teala dabû pêxemberê me eleyhî selatû weselam, ew xweşikbûn û spehîbûna ku Xwedê Teala pêxemberê xwe eleyhî selatû weselam pê çêkiribû, sehabiyê pêxember Ebdullah kurê Selam ku bi eslê xwe jî cihû bû û yek ji wan ulemayê cihûwa ye, dibê wextê ku min çavê wî na kiriye ku min fêm kir ha ev na ne mirovekî derewîn e. Heta dibêje jî dibê yekem gotina ku min ji pêxember eleyhî selatû weselam guhdar kiriye, demê ku ji xelkê re gotiye, Eyyuhennas, efşu selam we at'imu ta'am we silu erham we sallu billeyli wennasu niyam tedxulul cennete biselam, Gelî xelkê, gelî însana, Silavê di nav xwe de bela bikin, efşu selam, silavê nav xwe de bela bikin, we at'imu ta'am, bere sufra we ji feqîr û miskîn û hejara re vekirî bê, bere destê we vekirî bê ji xelkên ku muhtacê alîkariyê ne, bere mala we wê sufra xwarinê derxê ji feqîra re, we silul erham, Elaqat û têkiliyê we bi malbatê were bere rengekî ciwan bê dirist bê ku win sîlet rehma xwe qut nekin, We sallû billeyli wennâsû niyâm, wextê ku xelk ji xwe re dirazê gafil dibe ji Xwedayê xwe, win rabin bi Xwedayê xwe re biaxivin, win rabin munacatê bi Xwedayê xwe re bikin, win rabin dua ji Xwedayê xwe bixwazin, win rabin limêjê, teheccudê, qiyamilleyl ji Xwedayê xwe re bikin, Tedxulul cennete biselam, bi vî rengî wê nînê derbas bine biheşta Xwedê Teala bi aşîtî. Fe evna nuqta yekem yanî bingeha yekem ev şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam ji bo xatirê ku mirov nas bike ku ev kesê hana ne mirovekî derwîn e û ev Pêxemberê Xwedê Teala heq e. Nuqta di duwa çima em şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam em ji derve vedixwênin. Em wî şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam dixwênin ji bo xatirê ku ew rabîta, ew girêdana menewî di dilê me de çêbibe Pêxember re eleyhî selatû weselam. Yanî heta di jiyana me yî normal de mirov wextê ku hij keçekê dike yan jî keçikek hij gêncekî dike, ti meyze dike ku di sûretî wî kesê ku evîndariyê dike di mêjiyê wî de neqş bûwe. Pêxemberê me eleyhisselatu weselam got em heme aşiqê wî ne, em bi wîna di vê dinyayê de û di axretê de em xilas dibin, di riya wî de gerdena me azad dibe ji agirê cehnemê de, di riya wî de Xwedayê me ji me razî dibe, em aşiqê pêxemberê xwe ne eleyhisselatu weselam. Tiştekî giring e ku ew rabîta, ew girêdana ku di dilê te de çêbibe bi pêxember re eleyhi selatu weselam. Fe madam te aşiqê pêxember î, madam te evîndarê pêxember î eleyhi selatu weselam, ha ew şiklê pêxember eleyhi selatu weselam car carna divê li ber çavê te bê, ew evîna te ye ji ber ku pêxember eleyhi selatu weselam Evînê hemû musulmana ye, me'şûqê hemû musulmana ye yanî fe ew şiklê zahîrî ê Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku tê teşkîlkirin, wextê ku tê ber çavê însan, evîn evîna wî, eşqa wî ne ziyadetir dibe, girêdana wî ne bêhtir dibe. Meyze bikin wek nimûne li ser vî vê nuqta vê xala ku min anî ku girêdana dil çêbibe, Îmamê Hesen kurê Elî yanî neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam kurê Fatîme ye Ez-Zehra Xwedê Teala jê razî be înşeallah. Hesen kurê Elî dibê mişxalê xwe Hind îbnû Ebî Hala sual kiriye. Hind Îbnû Ebî Hale, Hind naveke ji navê ereba ku dihate yanî îtlaqkirin, bikaranîn hem ji bo gênca hem ji bo keça, hem ji bo kura hem ji bo keça dihate bikaranîn. Fe gotina navê Hind ji ji keç û kura re her duka re çêdibê. Fe Hind Îbnû Ebî Hale kurê Xedîce bîntû Xuweylid. Xedîcetul Kubra ku pîreka Pêxember eleyhî selatû weselam ya yekem e, yanî kurê diya me Xedîce ye, ridwanê Xwedê Teala li ser bê. Hind kurê Xedîce ye, yanî birayê Zeyneb û Reqîye û Ummu Kelthûm û Fatîme zarokê Pêxember eleyhî selatû weselam, yanî birayê zarokê Pêxember ji diya wa ye. Pêxember eleyhî selatû weselam di mala wî de ev hind hatiye xwedîkirin. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam zilamê dayika wî bû. Ji ber ku Hind, ji ber ku Xedîce bintû Xuweylid, Xedîca Kubra ku nav lê tê kirin, leqeba wê ne, berî ku bi Pêxemberê me re eleyhî selatû weselam re zewac bike, berî wê zewaceke wê dî hebû, kurekî wê jî ji wê zewacê hebû, ha ev Hind îbnû Ebî Hala ye. Fe mirovekî yanî di mala pêxember de eleyhî selatû weselam xwedî bûwe, fesaheta wî hebû, belîx bû, zanîbû ku çawa ku yanî wesfê pêxember bi rengekî ciwan bidê, emir kir heta gihişte dema Hezretê Îmamê Elî di şerê Cemel de bi di heval û mueskerê Îmamê Elî de şehîd ketiye. Fe Hezretê Hesen kurê Elî dibê mij xalê xwe Hind sual kiriye. Ji ber ku xalê Îmamê Hesen e, birayê Fatîme ye, keça Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê mij xalê xwe Hind îbnû Ebî Hala sual kiriye, got ji min re behsa Hîlyeta Pêxember eleyhî selatû weselam bike. Meyze bikin çawa sehabiyê Pêxember muedeb bûn, çawa Pêxemberê eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam evîndar û aşiqê Pêxember bûn eleyhî selatû weselam. Yanî gotina hîlye ne got dibê ka ji min re behsa şiklê Pêxember bike eleyhî selatû weselam, dibê ka behsa Yanî wan tiştên xweşik bi pêxember ve eleyhî selatû weselam weke em bêjin çawa pîrek em bêjin zêra bi kar tênê hulye yanî ew zêrin guhare gerdenî ye tiştê ku bi kar tênê fe bi wî rengî dibêjê xalê xwe dibê ka ji min re wan tişta bêjin ji bo ku teelluqa min heve şahidê ku min ev mesele anî ziman îmamê Hesen dibê min sual kiriye Ji bo xatirê ku teelluqa min bi Pêxember re eleyhî selatû weselam çêbibê. Fe wextê ku em şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam, ew mezhera xaricî, ew rengê ku Xwedê Teala, ew tîpê ku Xwedê Teala Pêxemberê xwe eleyhî selatû weselam çêkiriye em dixwênin, ji bo xatirê ku em wêna texeyyul bikin di ber çavê xwe de, di dilê xwe de, Ji bo ew girêdana dil bi Pêxember re eleyhî selatû weselam re çêbibê. Ya sisiya çima em vê sîfatê ha dixwênin? Ji bo xatirê ku dikaribê ferq û cudayiyê bixê wê xewna ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibînê. xewnê, di wê xewna tey sadiq ew ru'ya sadiq go pêxember e eleyhi selatu weselam û nabeyna wê xewna go ji cem şeytan e. Ji ber ku li bîra we ye duho me anî ziman, me got pêxemberê me Muhammed eleyhi selatu weselam bi wî şiklê ku Xwedê Teala ew çêkiriye, Xwedê Teala îkrama wî kiriye ku ew parastiye ku şeytan nikarê xwe bixê wî şiklê ku Xwedê Teala pêxemberê xwe pê çêkiriye. Lê Pêxember eleyhi selatu weselam nehatiye parastin ku şeytan bi şiklekî dî werê xewna te û ji te re bêjî ez pêxember im. Fe ji bo xatirê ku tu karibê ferq û cudayiyê bixê nabeyne ew şexsiyeta ku tê xewna te ka gelo Pêxember e eleyhi selatu weselam Yan jî şeytan e? Gelo ev tiştê ku tu dibînî di xew de ru'yekî sadiq e, xewn e, yan jî xewneroşk û hilm e ji cem şeytan? Ti lazim e ha ew şikl û sîfatê Pêxember eleyhî selatû weselam nas bikî. Ha ew reng û tîpê ku Xwedê Teala Pêxemberê xwe eleyhî selatû weselam pê çêkiriye tu nas bikî. Ji ber vê yekê em îro sîfatên Pêxember eleyhi selatû weselam tênine ziman, selat û silavê li ser Pêxemberê xwe Muhammed eleyhi selatû weselam bêne û piştî vê navberkê em di huzûra Pêxember de eleyhi selatû weselam em behsa şiklê wech û laşê Pêxember dikin eleyhi selatû weselam. Piştî vê navberkê. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşewana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubara xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Em behsa sîfat û şiklê Pêxember eleyhi selatû weselam dikin. Em behsa wî reng û tîpê ku Xwedê Teala Pêxemberê xwe Muhammed eleyhi selatû weselam pê çêkiriye. Ha ew sîfatên Pêxember, ew şiklê wî ne, gelek sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam anîne ziman. Eva ku îro ez bênime ziman, eva ku cihê îttîfaqê ye li cem exleb, cem cemî'ê sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam ê ku behsa şiklê Pêxember eleyhi selatû weselam kirine. Fe ji ber vê yekê em dest pê dikin destpêka wê de bi selat û silav li ser Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam, Allahümme sellî we sellim we barik ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmeîn. Eshabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ji me re behsa şiklê Pêxember eleyhî selatû weselam kirin, ji me re gotin, Kane Resûlullahî sallallahu eleyhî weselem fexmen mufexxema. Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku te lê meyze dikir, Çavê te dadigirt. Bi heybeta Pêxember eleyhî selatû weselam ew xweşikbûn û spehîbûna ku Xwedê Teala Pêxemberê xwe eleyhî selatû weselam pê çêkiribû, ew heybeta ku Xwedê Teala dabûwê de, ew nûrê ku ji wecihê Pêxember eleyhî selatû weselam derdiket, digot çavê te dadigirt, dilê te dadigirt, Kane Resûlullahî sallallahu eleyhî weselem fexmen mufexxema. Ve kâne Resûlullâhi reb'aten minel qewm, reb'aten minel qewm, yanî Pêxember eleyhisselatu weselam di cismê xwe de, di laşê xwe de mirovekî mutewessit bû, ne mirovekî dirêj bû ku dirêjayîkî fehşî beloqî li ber çava û ne ew kînekbûna ku li ber çava jî nexweş û neşêrîn. Fe Xwedê Teala Pêxemberê xwe Muhammed eleyhi selatû weselam bi reng. û tîpekî gelekî ciwan çêkiribû ku qama Pêxember eleyhî selatû weselam قامەکی متوسط بوو، وکان رسول اللە صلی اللە علیه وسلم عظیم الهامە، پێخەمبەر علیه الصلوە والسلام سەری وینا گر بوو، سەرێ پێخەمبەر علیه الصلوە والسلام گر بوو، نە ئەو سەرێکی گۆ ولۆ هوور بێ فحش بێ، فسەرێ پێخەمبەر علیه الصلوە والسلام سەری وینا گر بوو، وکان رجل الشعر. پۆرا پێخەمبەر علیه الصلوە و سلام نە ئەو پۆرا قەرمچی بوو و نە ئەو پۆرا گۆ ولۆ موسەلسەل بوو وەک پۆرا ژنا و پیرەکە، پۆرا پێخەمبەر علیه الصلوە و سلام پۆرەکی موتەوەسط بوو دنابەینا وێ نەرم بوونێ دە و دنابەینا وێ قەرمچۆک و گژ بوونێ دە. و پێخەمبەر علیه الصلوە و سلام د دەسپێکا عەمرێ خوە دە پۆرا خوە دبەردا سەر ئانیا خوە. Ji ber ku Ehlul Kîtab, kesên Cihû, kesên Mesîhî bi vî rengî pora xwe diberdan, Pêxember jî eleyhî selatû weselam hez dikir ku muwafeqa Ehlul Kîtab bike di wî tiştê ku Xwedê Teala men'a wîna nekiriye. Fe ev pora Pêxember eleyhî selatû weselam eva ku bi wî rengê hay ciwan bû, ne wek pora jina bû û ne ew pora wilo qermîçokî gij bû, Ha ew pora xwe destpêka jiyana xwe de Pêxember eleyhî selatû weselam li ser aniya xwe diberda, lê Pêxember eleyhî selatû weselam di taliya emrê xwe de Pêxember eleyhî selatû weselam pora xwe ji nîvî ve jî berda. Di çend cara jî Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye dîtin ku pora xwe kezî dikir roja ku Hecetul Weda, roja ku Pêxember eleyhî selatû weselam Çû ew heca wehîdî ku Pêxember eleyhî selatû weselam kiriye, sehabiyên Pêxember dîtin ku Pêxember eleyhî selatû weselam pora xwe kezî kiribû, çar keziyê Pêxember eleyhî selatû weselam hebûn. Pêxember eleyhî selatû weselam ha ev pora wî ciwan, pora wî na reş bû. Pora Pêxember eleyhî selatû weselam heta roja wefata wî na ku 63 sal jî kirin, pora Pêxember eleyhî selatû weselam pora wî û riya wî na reş bû, ne çend dimûwên spî ku di riya wî de bûn, di serî wî de bûn ku li ser tileha jî dihatine jimartin. Demê ku sehabiya jî ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re got, Ya Resûlê Xwedê, Ti pîr bûwe. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wada got Şeyyebetnî Hûdun we exewatûha, Sûretê Hûd û ew ehwalên ku Xwedê Teala tê de behs kiriye ha wêna ez xîtiyar kirime. Fe pora Pêxember eleyhî selatû weselam bi wî rengê ciwan bû. Pora Pêxember eleyhî selatû weselam digiha ber guhê wî ne û eger Pêxember eleyhî selatû weselam pora xwe dirêj jî kiriba, pora wî digiha li ser milê Pêxember eleyhî selatû weselam. Rengê wecihê Pêxember eleyhî selatû weselam digotin, Kane ezher el-lewn ebyad muşraibun bil-humre. Wecihê Pêxember eleyhî selatû weselam rengî wî ne Ne rengekî spî, bûnekî wilo beloq bû, fehş bû û Pêxember eleyhî selatû weselam jî ne esmer bû. Rengê Pêxember eleyhî selatû weselam spîbûneke ku têr sorayî ye û evna rengekî gelekî ciwan e. Wecihê Pêxember eleyhî selatû weselam Girover bû ne bi dirêjayî bû. Pêxember eleyhî selatû weselam aniya wî na fire bû, kane wasi'el cebhe, por yanî aniya Pêxember eleyhî selatû weselam ne weke hinka asla' bû, por nebû ku aniya wana gelekî mezin e, yan jî ne wek hin kesên dî ku por gelekî daketiye li ser aniya wana. Aniya Pêxember eleyhî selatû weselam fire bû lê bi rengekî gelekî ciwan bû. Wa kana ezecel hacibeyn yanî ev mûyê ku li ser çavê Pêxember eleyhî selatû weselam, ev birhê Pêxember eleyhî selatû weselam bi rengekî tenik bûn û dirêj bûn û muqewes bûn yanî girover bûn li ser çavê Pêxember eleyhî selatû weselam. Ezecel hacibeyn yanî ev birhê Pêxember eleyhî selatû weselam bi rengekî tenik bûn ne qalind bûn, dagirtî por bû, bi dirêjayiya çav li ser çavê Pêxember jî eleyhî selatû weselam muqewes bû, min xeyrî qaran yanî. Bi rihê Pêxember aleyhi selatû weselam nedigihane hevdu a ev nabeyna her du birha valayiyek hebû spî bû por negihabû hevdu kane beynehuma irqun yedurruhul ghedeb di nabeyna ve her du birhê Pêxember aleyhi selatû weselam Ku vala ye bê por e, rakî Pêxember eleyhi selatû weselam hebû, di wextê ku Pêxember eleyhi selatû weselam aciz dibû, ha ew rayê Pêxember evê di nabeyna herdu birhî wî de dihate dagirtin xwîn sor dibû. Heta eshabên Pêxember eleyhi selatû weselam Pêxember nas dikirin kengî aciz e, demê ku ew rayê di nabeyna birhê Pêxember eleyhi selatû weselam Wilo sord bû dihate xuyakirin. Wa kane ed'ecen, ed'ec yanî Pêxember eleyhi selatû weselam çavî wî ne, ew reşbûna ku di hindir wê çavî wî de reşayiyekî gelekî tarî bû. Wa kane eşkel, eşkel ev spîbûna derdora wê reşayiya çav ne spîbûnekî safî bû, ne spîbûnekî xalis bû, spî bû, Hin tişt ne wilo hin rengekî sor jî derbasî çavê wê spîbûna Pêxember bû eleyhisselatu weselam. Ve kane ehdebel eşfar, mujgilê Pêxember eleyhisselatu weselam, ev mujgilê çavî wî ne dirêj bûn, nekin bûn û ev na xweşikbûn û ciwaniyekê didê însan xelkin hene ê mustear bi kar tênin go dirêj bikin. Pêxember eleyhisselatu weselam Xwedê Teala bi wî rengê ciwanî spehî ew çêkiribû ku kane ehdebel eşfar, ev mujgilê çavê Pêxember eleyhî selatû weselam dirêj bûn. We kane aqnel enf, bêhvila Pêxember eleyhî selatû weselam dirêj bû ku serê bêhvila wî na yanî biçûk bû lê ev hestûwê di banî de wilo gir bû. Ye'lûhu nûr. Te lê meyzet kir te digot qey weke ronahiyekê, wekî nûrekê li ser bêhvla Pêxember eleyhi selatû weselam. We kane sehlel xeddeyn, rûyê Pêxember eleyhi selatû weselam pirzik tê de nebûn. Wecihê Pêxember eleyhi selatû weselam wilo şahîk bû lê ne dagirtî goşt bû, ne go yanî hin goşt tê de hebû. Dalî'el fem, Lêvên Pêxember eleyhi selatû weselam, devê Pêxember eleyhi selatû weselam devekî qalind bû, devekî mezin bû. We kane mufellicel esnan, diranê Pêxember eleyhi selatû weselam Xwedê Teala bi wî bi rengekî ciwan çêkiribû ku di nabeyna dirana de valayîk hebû. Diranên Pêxember eleyhi selatû weselam ne bi hevdû ve bûn û ev na ji kemala xilqeta ku Xwedê Teala çêkiriye. Ve kane îzâ dahike xatifetke thenâyâhu lem'aten, Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dikeniye û exlebê kenê Pêxember jî eleyhî selatû weselam tebessum bû, Pêxember nebû wî di dengê bilind kena xwe dikir, Pêxember eleyhî selatû weselam dibeşbişî, Pêxember eleyhî selatû weselam îbtîsame bû, wextê ku tebessuma Pêxember eleyhî selatû weselam çêdibû, Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam îşaret dikin dibê demê ku diranî wî naxuya dikirin wekî wekî yanî lemandinekî wekî berqandinekê ji nav diranê Pêxember li çavê te dikir. We kane kethel lihye, reha Pêxember eleyhî selatû weselam heta bi sînga wî dadigirt. Reha Pêxember eleyhî selatû weselam dagirtî bû, reha wî jî reş bû, çend mûyên spî ha di bir zeniya Pêxember de eleyhî selatû weselam hebûn, çend mû bûn ku dihatine jimartin, lê reha Pêxember eleyhî selatû weselam hemî heta bi sînga wî bû, wecihê wî û sînga wî na dagirtibû. We kane deqîqel mesrûbe, el mesrûbe, ku sînga Pêxember eleyhî selatû weselam Heta navika wî ne wekî xetekî porî tenik hebû. Wa kana ariye thedyeynî wel batnî mimma siwa zalik, yanî sînga Pêxember eleyhî selatû weselam û zikê Pêxember eleyhî selatû weselam. Por li ser nebû. Wa kane eş'ara zira'eyni wel menkibeyni wa e'aliya sedr. Pêxember eleyhi selatu weselam milî wî ne û li ser milê wî ne por hebû. Wa kane badinen mutemasiken. Pêxember eleyhi selatu weselam dagirtî bû, dagirtî goşt bû, lê ew goştê Pêxember eleyhi selatu weselam newlo sist bû, hemij dayî bû Pêxember eleyhi selatu weselam. Wa kane sewa'el betni we's-sedr. Pêxember eleyhi selatu weselam wilo zikî wîna nebû. Pêxember eleyhi selatu weselam Sînga wîna û ûrî wîna di yek mustewayê de bûn, di yek rastî de bûn. Wa kana erîda sedrî beîden beynel menkîbeyn, Sînga Pêxember eleyhî selatû weselam wilo fire bû, di nabeyna her du mila de wilo firebûnek hebû. Wa kana zexmel keradîs, Hestûwên Pêxember eleyhî selatû weselam yanî cihên ku seriyê hestûwa Qalind bûn, gir bûn, Pêxember eleyhî selatû weselam, Kana zexmel keradîs el kurdûs, yanî ew multeqa, ew cihê ku du hestû digihine hevdu, serê hestû e. Rehîbel kef, destê Pêxember eleyhî selatû weselam destekî xweşik bû, şahîk bû, heta Enes kurê Malik dibê min destê xwe daye herîr, dibê destê Pêxember eleyhî selatû weselam ji herîrê jî teniktir bû, xweşiktir bû. Şefnel keffeyni wel qedemeyn, Tilhê Pêxember eleyhî selatû weselam ê destî wî ne û ê pîyî wî ne, ê lingî wî ne, wilo tilhî wî ne qalind bûn. Evna bi kurtayî şikl û wesfê ku Xwedê Teala Pêxemberê me Muhemmed eleyhî selatû weselam li ser çêkiribû, Selat û selavê li ser pêxemberê xwe Muhammed bêne. Allahumma salli we sellim ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Ev sifatê ku mişteranîne ziman, ew sifatên ku cihê îttîfaqê ne, xîlaf di wa de nîne, sifatine başqa hene ku cihê xîlafê bûn, miştere neanîne ziman. Evê ku niha vê deqê di xeleka îro de miştere anîne ziman, ha ew sifatê şiklê laşê Pêxember eleyhi selatu weselam ku Xwedê Teala ew pê çêkiribû ku cihê îttîfaqê bû û gerek win jî niha teemmul bikin bê çawa sehabiyên Pêxember eleyhi selatu weselam bi vî rengê deqîq şiklê Pêxember eleyhi selatu weselam ji me re gotin ji ber ku Aşiqê Pêxember bûn eleyhisselatu weselam, Ya Rabbî işqa Pêxemberê xwe di dilê me de geş bike. Heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.